Li Dêrsimê du roj berdewam bertibare. Riya Dêrsimê Zîrganê ji hem ji ber tozikê ji hem ji ber barîna berfê rê hema hem da dikeve û xebatên vekirinê ji berdewam dik. Devera hêniyo pîla cinabera qezeya Plêmoriyê û bajarê Zîrganê de bi barîna berfê re bo û bager lê radibe. Ev yek jî dibe sedem ku rê wergirtin û wesayîtê rê de bimînin. Ji ber sar û sermaye rêyên vekirî jî cemed û qeşa girtine. Erebeyên ku zincîr girê nedane ji xişbûn û şemitînê nafilitin. Berf û bager tenê bi xwe re zehmetiyan nayînin. Di heman demê de bi xwe re dîmenên pir bedew jî peyda dike. Ev sulavka zinarên giryanê ya li ser rêya Dêrsim Plêmoriyê jî wekî ku ji resm û nîgara nîgarkeşek xêzkirî bi temamî qerrisiye. Berfa ku dereng hatî du roj xweş dibare jî li gorî berê gelekî kêm e. Eurowork ne varê azarayna. Yani azarayna. Nika nustojn beno ki hatta nika vor metroyê, di metroyê, hirê metroyê varên nav ses û sêro jî dadine, jî Dêrsim'de ne? Yani hem na coğrafyadır, hem Türkiye coğrafyasıdır, hem Kürdistan coğrafyasıdır, hem dünya coğrafyasıdır. Nika vor ne var yani? Heta 10 sal berê ji van çana li Dêrsimê berf digihê 3-4 metrî. Bi gotina Dêrsimyan pêştir hinek canan bi tünelên berfê ji malên xwe derdiketin derve. Bu boru rınd bana. Vereceği daha önce de boru ne? Maşe bara ve şin o bacıga tünel kedi bizi. Tünelle maşini. Neka rında. Tenenek boru da rında. Salên borî ji ber kêmbarîna berfê ava her du çemên serekiyên Dêrsimê Munzûr û Plêmoriyê pir kêm dibûn. Befirbaran ji bo awadî çandinê ji bo çemê Plêmoriyê, çemê Munzûrê baş e. Çünkü saladî befirbaran û baran çek nehat û kêm bû çemê Plêmoriyê, çemê Munzûrê. Li navenda bajêr maşînên şaredariyê li derveyê navendê jî maşînên rêveberiya rêyên bejahî xebatên paqijiyê didomînin. Heta du roj berê jî li navenda bajarê Dêrsimê pariyek berfê ji tunê bû. Bi barîna berfê re derdora rêyên sêsid gundî hatine girtin. Her wiha ji ber barîna berfê li navenda bajêr û tevaya qezayên wê jî du roj dibistan ket bêhnvedanê. Serkanên ce Ruda